دانستاندنên herdû aliyên Kurdî birêve diçe û qonaxa sêyemîn ji diyalogê dest pê dike gotê de mijarên rêveberiyê, serbazî û xwendinê têne gengeşekirin. Ji ber cudahiya nêrînan li ser mijarên navborî pêşbîne got qonaxa sêyemîn ya herî zehmet be û gengeşekirineke dirêj û berfireh li pêş herdû aliyan be. Serkirdeyên Encûmena Niştimanî a Kurd li Sûriyê eneke sê didin zanîn got gavên baş tanûha hatine avêtin lê mijara rêveberiyê giring e û ew dixwazin got hevbeşiyeke rastaqîne encam bide. ئێمە وەک ئەنجومەن دخوازن شیرکاتیەک حەقیقی بێ وەک هەڤی بە طرفێ دەڕەن تێدەبن. يعني ام تكون إدارة كم كاربن تأثيرك فعال بكن شعبي خلقي المية كفي إدارة تطوير بشكل كي كاربه خدمتها خلقي بك وق خلقي في جد كنج برولو أما دبيجن دبي أنجمن شراكاتيك وكهفي بطرفي كردي تيتهب وفاجي الجموعة دبه هناك برسكريك سرفي أساسي نقاشات بردواما بشي شكلي وأنجمن تيد بشدار ببه. Ji aliyê xwe ve sekreterê Partiya Çep a Demokrata Kurd li Sûriyê dibêje got di qonaxa sêyemîn de mîkanîzma tevlîkirina enekesê ji bo rêveberiyê tê gengeşekirin û zehmetiya qonaxê ew e. Got çawa rêveberiya herdû aliyan dê hevbeşiyeka rastaqîne be û çawa destkeftiyên 6 salên rêveberiyê dê werin parastin. Herwiha didezanîn got di demeke nêzik de encamên baş li ser zemînê dê hebin. دیالۆکە ڕێڤەبەریاخە سەر دەنێ ئیدارێ دەنێ ئەوژی ئەم بە هەفتۆرە هەردووشاند ئەم لە ئالیاکی دەگەڕن چاوە هەواڵی مەی ئەم کەسێ وێ ببن بەشێک ژێ ڕێڤەبەریە ژێ ئیداری ئالیا ئیدارێژی وەک ڕێڤەبەری کە عەمرێ وێژەش 7 ساڵن بێ پاراستن و جیکی باشی ji hevalê me yî enkesêr bê dîtin hundirê vê rêveberiyê de got şîrîkatî heqîqî di hundirê rêveberiyê çêbibe. Ji heyama zêdeyê heft mehan ve Encûmena Niştimanî a Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştimanî dan û standinan dikin. Belgenameya siyasî mijara qonaxa yekemîn bû û di duyemîn qonax de ji dan û standinan lehevkirin li ser lêvegera siyasî çêbû. Niha jî qonaxa herî giring û zehmet dest pê dike got herdû alî mijarên herî giring bo xelkên rojava wek xwendin û mijara erkê xwe parastinê dê gengeşe bikin. Lava Esad, Kurdistan 24 Qamişlo.